Silêmaniyê bû, mewqifek çêbû, min heval Ehmed nas kir. Min nas kirin sankî pîroz e. Carek di li welatê min şer çêbû, min di çeperê şer di wî dît û em bi hev re man bi roja û em me karek bi hev re kir, me şerek bi hev re kir, me pişta hev dû girt. Lê bes şehîd ket. Sozek dabûm û gotibûm eger ez bimirim Ehmedek dî çêbê. Û fe'len soza wî rast bû, şehîd ket û bû însanekî pîroz û Ehmedekî dî çêbû û rast e ez xebera wî naşikînim Ehmed e û ez Ehmed bînim însanekî pîroz e û şeref e ji min re ez navê Ehmed rakim. Ji ber ku navê pêxembera ye, navê însanê pîroz e.